Enflamasyon. Kurdê xwe pêş dixe yani. Tamam. Kul, kulbûn, enflamasyon, iltihab ew çi ye? Leukosit li xwînê digerin, dema ku pirsgirêk li tev, tevn, tevnek heye, ew jî xwîn derdikevin û diçin tevne. Nîşanên wê hûn baş dizanin, ew diêşe, ew germ dibe, ew sor dibe û mezin dibe wek wek tumor e. Ji bo iltihab xeyrî girîng leukosit e. Lê karê trombosît jî heye. Hemostas gava yekemîn berî berî clotting, berî koagulasyon ev e. Damar biçûk dikin, vasoconstriction. Endothelium ji endothelial cell, nitrous oxide û prostacyclin damar mezin dikin. Endotelîn biçûk dikin. Ew ew plag plag çêdikin. Ew hemostaza seretayî primary û secondary hemostaz fibrin tê. Ama berî wan berî her du ev heye vasoconstriction. Tamam û platelet û û endotel endothelium her tim bi hev re kar dikin. Ew ew heval in. Endothelial endothelium girê didin û endothelial ê prostasiklîn û nîtrosdioksîd zêde çêdikin û damar mezin dibe û şane şaneyan endothelial hinek cuda dibin cuda dibin û hinek cih heye hinek cih heye di navbera wan cih heye û wisa leukosît dikarin derkevin. Ji bo îltîhab trombosît gelek girîng in. Trombosît bi bi endothelium girê didin. Ji bo clotting bi bi plateletên din jî girê didin, ji bo îltîhab bi leukosît girê didin. Û di wan de li ser membrana plateletin ev reseptor hene xetarî dibînin. Ew vîrûs û bakterya û tiştên din dibînin û ew diçin leukosîtan û leukosîtan çalak dikin. Di îltîhaba de leukosît dikarin sînor derbas bibin û ji xwînê derkevin. Di navbera xwînê û tevn ev sînor heye, endothelium. Û li mejî, li mejî sînorekî din jî heye. Derve endothelium sînorekî din jî heye, navê wî brain brain blood barrier, brain blood brain blood barrier. Û leukosît dikevin hemû tevn lê ew nikarin biçin mejî. Û platelet jî nikarin. Û bakterya jî nikarin. Ev sînor pir xurt e. Tam lê eger nexweşî heye ev sînor vedibe û platelet diçin mejî û em bijin neurovascular inflammation. Karê platelet bi alerjî jî heye. Alerjî çi ye? Yanî dijmîn çi çi ne? Dijmîn herî biçûk toksîn e. Toksîn peptîd e. Wek antîjen a. Erê antîjen dijmîn herî herî biçûk e. Mastîr e vîrûs e. Ji vîrûs mastîr e bakterya. Di her vîrûsek de gelek antîjen hene. Û di di bakteriya gelek mezê ne û gelek antîjen jî hene. Û ji bakteriya mastêrê em dibêjin parasît. Parasît. Û ji bo parasîtan bersîva taybet heye. Bersîva lîmfosît lîmfosît îmmoglobulîna E berdidin. Û şaneyên mast û eozinofîlan tê çalakkirin. Ev bersîv baş e, normal e. Lê car caran laş dibe em çawa bêjin netewperest em dibêjin yanî her biyanî dijmin e. Ew difikire, ew dîn dibe. Difikire her biyanî dijmin e û êrîş dike, şer dike. Alerjî ev e. Sîstema parastin zêde kar dike. Û belkî tiştek ji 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 xwarin te, ji xwarin tiştekî normal xwarin e û sîstem ji ah dijmin e dijmin e em êrîş dikin. Erê Diktor cana hinek mirov hene ji ji hêkan tehessus alerjîk çêdibe. Ew protînîk zerikê de. Ji wan re wek alerjiyê çêdike. Erê. Û ew alerjî pirsgirêkê leukosît in lê ew jî pirsgirêkê trombosît in. Tam ev jî bo îltîhab e. Nexweşiyên hemostaz du cure hene, nexweşiyên platelet û nexweşiyên koagulasyon. Yanî primary hemostaz, secondary hemostaz. Nexweşiyên dê ne. Ji bo nexweşiyên plateletan, nexweşiyên trombosîtan wek her tim du cure hene. Hejmara platelet nenormal e an jî platelet bi xwe nenormal e. Hejmara platelet dibe ku ew kêm platelet in an jî pir zêde platelet in. Eger kêm in trombosîtopenya. Giştî pirsgirêk ev e. Û zêde platelet jî heye te got neoplasma myeloproliferatif. Ji bo trombosîtopenya du sedem hene, girêdayê sîstema îmûn an jî negirêdayê sîstema îmûn. Girêdayê sîstema îmûn du nexweşî hene, HIT û ITP, purpura. Li vir pirsgirêk heparîn e. Eger zêde heparîn heye, heparîn bi faktora 4 girê dide û ew plateletan çalak dike. Û li vir antîkor jî bi plateletan girê didin û plateletan nîşan dikin nîşan dikin û dema ku ew platelet diçin fatreşk an jî kazab ew tên kuştin. Û nagirêdayê sîstema îmûn bi giştî pirsgirêke zêde von Willebrand factor heye û ji ber vî zêde koagulasyon heye. Li vir çend nexweşî hene ev jî purpura ye an jî hemolytic uremic syndrome. Li vir enfeksiyon e ev bakteriya toksîn berdide û ev toksîn jî li ser epithelial cell bandor dike û ew zêde von Willebrand factor berdidin. Trombosîtemî pir zêde trombosît hene ew pirsgirêke biçûk e. Eger ev ji ber ku platelet gelek biçûk in. Eger ev platelet çalak nabin pirsgirêk nîne. Yanî şaneyên sor normal in, şaneyên spî teqrîben normal in û rîska leusemiya tune. Li vir jî hejmara trombosît normal e lê trombosît nenormal in. Li vir çend nexweşî hene navên wan pir zehmet e ama bi giştî ew mutasyona resesîf e an jî pirsgirêkê gurçik e an jî ev heye Grey platelet syndrome ev pirsgirêkê granulên alfa. Granulên alfa tune. Di granulên alfa de çi heye? Tamam. Fibrinojen faktora 5, von Willebrand factor wekî din. Fibrinojen faktora 1 e. Faktora 5 û faktora 1 li vir in pir jêr pir jêr. Ji ber vî kêmasiya wan bandora wî pir e. Ew ji bo nexweşiyên platelet e. Ji bo nexweşiyên koagulasyonê bi giştî ew kêmasiya faktorên koagulasyonê. An jî tiştên din jî hene ama herî girîng ev e û tê de herî girîng 8 kêmasiya 8 û kêmasiya 9. Em bêjin hemofîlya. Faktora 9 û faktora 8 bi hev re kar dikin. Ji ber vî ev du nexweşiyên cuda ne ama nîşanên wan eynî ye. Li vir em bêjin hemofîlya A. Li vir em bêjin hemofîlya B û ev jî heye kêmasiya faktora 11 em bêjin hemofîlya C lê nîşana wan tune. Ev faktora 11 pir jor e, kêmasiya wê ne girîng e. Û bi dawî herdu bi hev re jî heye. Pirsgirêkê platelet û pirsgirêkê koagulasyon. Û penceşêrê plateletan jî heye. Hûn êdî dizanin leukemia myeloblastîk akut, hûn dizanin çi ye. Ev leukemia myeloblastîk akut li vir bandor dike. Li ser myeloblast nagihîştî. Eger bandor li vir e, li ser megakaryoblast em dibêjin leukemia megakaryoblastîk. Ev bi taybetî pirsgirêk jî bo mirov bi Down syndrome. Bi Down syndrome li Rojava gelek hene û ji bo wan rîska wan pir mezin e. Teşhîs. Hejmartina plateletan hinek zehmet e. Dema em xwînê dikişînin, koagulasyon zû dest pê dike. Ew koagulasyon dibe û xwîn dibe hişk û em nikarin sentrîfûj bikin. Ji ber vî gerek em koagulasyon bisekinin. Em çi bikin? Em dikarin sise tişt bikin. Em dikarin ji plazma faktorên koagulasyon rakin. Plazma bê faktorên koagulasyon navê wî serum. An jî em dikarin heparîn zêde bikin. An jî em dikarin EDTA zêde bikin. EDTA ev e. Ev jî antikoagulasyon e. Heparîn kaskada koagulasyon asteng dike. Lê karê EDTA çi ye? Tê bîra we ji bo karê eritrosîtan hesin hebû. Hesin azad nabe. Ew xetar e. Ji ber vî zindana wî lazim e. Zindana hesin sise zindan hene. Di şanê de li kezabê ferrîtîn heye. Li plazmayê transferîn heye. Û hundirê eritrosîtan hemoglobîn heye. Ji bo platelet hesin ne girîng e, kalsiyum girîng e. Kalsiyum jî nikare azad be, ew jî iyonîk e, di du elektron dixwaze, ji ber vî xetar e û zindana wî ev e, EDTA. EDTA hemû kalsiyum digire, kalsiyum azad nama û koagulasyon nabe. Pirsgirêk çi ye? Eger em şaş dikin, dibe ku platelet kom dibin, yanî aggregation û li smear ew xuya nakin. Û em difikirin trombosîtopenya heye lê bi rastî tune. Bes em platelet nabînin. Eger em baş dikin, em hejmara platelet baş dizanin, lê em nizanin ev platelet çawa ne. Em nizanin çend hane, lê ji bo kalîteya platelet, platelet aggregation test lazim e. Bi platelet aggregation test em dikarin çend nexweşî jî teşhîs bikin. Ji bo GPS mîkroskopîk elektron lazim e. Li vir em dikarin granul baş bibînin. Pirsgirêkê EDTA em bêjin satelîtîzm. Platelet bi neutrofîl girê didin. Li vir bi neutrofîl girê didin û li vir eger em li vir temaşe bikin platelet tune. Ji ber ku hemû li vir in. An jî bi plateletên din kom dibin. Aggregation. Em bêjin platelet clumping.